Telkariya Şaradariya Stenbolê Şaradariya Bajarê mezin ya Mêrdînê li Stenbolê taxa Yenîkapı bi navê pevgihîna çandî ya Mêrdînê şahî û çalakiyek li darxist û ew ê 3 roj bidome. Şaradarê Mêrdînê Ahmet Türk Parlamentera Dem Partiyê ya Mêrdînê Saliha Aydeniz Karsaz û gelê Mêrdînê jî beşdarî vê şahiyê bûn. Di vê derê de berhemên gelerî û kevneşopî yên Mêrdînê xwarin û vexwarin, telkarî, cilûberg û gelek tiştên din hatin pişandan û nasandin. Li vir bi vîdeoyan dewlemendiya avahiyên Mêrdînê jî hatin nasandin. Di vê çalakiyê de bala Stenbolî û hevbajariyên Mêrdînê karê telkariyê jî balkişand. Em ji bo danastina Mêrdîn, Şaradariya Bajarê mezînê Mêrdîn ji Mêrdîn rabûn hatin İstanbulê. Em pir kêfxweş bûn. Em hem dîroka Mêrdîn, çanda Mêrdîn bo gelê İstanbulê em pêş dikin, em qerawê dikin. Pir teveccûha wan heye. Pir dixwazin werin Mêrdînê û dîroka Mêrdîn, çanda Mêrdîn bivînin. Şaradariyên navçeyên Mêrdînê jî di vê çalakî de standên xwe vekirin û navçeyên xwe û xebatên xwe dan nasîn. Di vê derê de medya Mêrdînê kar û barên çandî û bi taybet jî cilûbergên Mêrdînê eleqeyeka mezin dît. İnşallah ettim. Ji derve xelk tê. Ez 15-16 salî vê jî dikim. Yerli, yabancı, xelk têne qonûqê midyatê em bêjine ve hemavî. Hemavî berîne. Pîrkê me, kalkê me, bêrpêşî kiras bû, şalvar bû, peşmelbe bû. Danîne pişta xwe kiras dikirin, serê xwe girê dan. Li qada şahiyê Stranbêj û ekîba Govendê jî rengê şahiyê bilind kir. Ahmet Türk û rayedarên Şaradariya Bajarê mezin yê Stenbolê pêk ve temaşe kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Stenbol.